Denge gel, denge Kurdistaniye. Janavendan uçağına radyoya denge gelden başkodarın heceyi 22 مجدار 2025 şemili Brüksel saat 10 لامده 12 emen uçağın dına varojede peşkeş bikin demdem azadiya rever apoya. Dedici bir ara CHP bertek henel meclisi civina hajtemin a komisyona hevgirtina neteveyi birati u demokrasi pekan. De dengdayina hat girinde bir ara hevditina bireber Abdullah Öcalan rehat dayin. Le CHP da xuyand ku de endamên wan di nava şandeyê de ku biçe İmralê cih negirin ev biryara CHP bû cihê bertekan. Parlamenterê CHP'ye berê İstanbulê Mehmet Bekaroğlu got ve her tişt xweş bûya lê mixabin nebû. Ez dibêjim wê serokê me yê giştî Birêz Özgür Özel ji raya giştî re bêje ku çima dengderên Kurd deftaye siyasetmedar ufak uralcı dibêje ji ber wê zerfa İmralê vekir û di mesele herî girînka Tirkiyeyê CHP ber bi xeta partiya Zaferê û İYİ Partiye ve defta dide. Rojnamavan nivîskar Gürkan Çakıroğlu jî got lê divê tiştên این وکی رونشترا اشکره و شرط هر وها جبو بریارا خو نکن هنجت بترس و بریاری گرتم گر بنرخینه دوار سیاست جبو اردوان قدخه برفره و بوگه ترنه CHP جبو ترکیه ونده یکه مزنه براستی جی پر خمگینم پر parlamenter MHP İstanbul'e İskender Bayhan jidbeje tevli buna CHP dışında İmraliye'de tevline buna CHP dışında İmraliye'de kemasiyeke mezne u ciddiye ve emgavên pêwî ji bu İmralê baweyeke berbiçavtir nîqaş bikin. Ez hêvî dikim ku ev biryar rê li ber aştiyê veke û pêş bixe. Parêzer û parêzvanên mafê mirovan Eren Keskin jî got navê qebûlkirina ku partiyeke ku dixwaze komara Tirkiyeyê birêve bibe bi vî rengî neqanûnî tev bigere. Cigîrê Serokê Dem Partî Tayyip Temel jî biryara CHP weke teslîmbûna aliyên dijî çareseriyê nirxand got di qonaxa herî krîtîka çareserkirina pirsgirêka Kurd CHP direksiyon şikand ber bi meylên netewperez û helwestek li gorî ferskirinin netewperez û randxurên şergirt. Temelî her wiha balkşan xeta aliyên çepkir û demokratên di nava CHP'de û got em bawer dikin ku li dijî vê biryara xelet bisekenin û wê ji NHP ve CHP ji vê xeletiya stratejîk vegerînin. لبنان قندیل جو پیروزباهی جشن برخورداران تیو بانک هات کرد مجلس گل ابنار قندیل به تبلیغ بنا گل کسان به بونه سال وگرا 27 مجدار جشن برخورداران تیو داخویانی اقدا داخویانی جالی هفسرو که مجلس گل آرام حسین و هات خوندن مجلس داخویانی خود دبیجه ام بانک لهمو روشنبیر آزادی خواز همو کردن خودی وجدان دکم سال وگرا بکن زمینه که جبون خواندن پارادیگمaya نو کو تevgera آزادی پیشکشی مروانی کریه پeki که پرشاس کریه کو هیزا گل نه د چکیده د هشمند او ریخسن کرنه ده ام بانک لهمو گل کورتکن کوروجا 28 مجدار تevri پیروزباهی ببن Dosya Kenan Ayaz birin dadgeha mafê mirovan Avrupayê siyasetmedarê Kurd Kenan Ayaz bi daxwaza Almanyayê di adara 2023 de li Qıbrısê hate girtin. Pişê tevî statûya wî ya penabertiyê a siyasî li Qıbrısê jî radestê Almanyayê kirin. Dadgeha bilind herema Hamburgê di 2 îlona 2024 de li gorî xalên 129 bên zagona cezayana Almanî 4 sal û 3 me cezayê girtîgehê li Ayaz birî. Di biryarê de îddiayên ku Ayaz
ne xwe pêşanderên aştiyane yên têkildarî çend mijarên mirovî yên Kurdî organize kiriye cihgirtiye. Parêzerên parastina yên ayaz anî ziman ku biryara mehkumiyetê da rizandineke neheqe û biryar birin dememeyê. Parêzera ayaz Anton van der Behrans got ku dewleta Almanyê bi vî cezayê xala 11 a peymana mafê mirovan Avrupayê û xala 6 ku mafê da rizandina adilsaz dike îxlal kiriye û wiha got. Beşdarbûna xwe pêşandanên aştiyane nikare bibe mijara suçdariyê. Sînordarkirina vî mafê bi îddiaya endamtiya rêxistinê ji alî dadgehê ve nayê qebûl kirin. Kenan Ayaz di meha Îlonê de ji Almanyê vegerandiye Qebrîsê. Cezayê mayî li wir dikişîne. Me betalkirina biryarê û berdana müvekkilê xwe ji dememeyê xwestiye. Ev dost wê di têkoşîna azadiya îfade û kombûnê ya Kurdan a li Ewropayê de bibe xaleke krîtîk. Mazlum Abdî bi Şêx Manî El Cerabray civiya fermandarekî Şêx Qesedê Mazlum Abdî li bajara Hesekê bi seroklaşîrê qebîleya Şamiran Manî Mihemedî El Diham El Cebra re civiya. Di civînê de hevdîtina Şêx Manî El Cebra ya bi serokê hikûmeta Veguheza Sûriyê Ahmed El Şara re hat nîqaş kirin. Şêx Manî baxşa sergiringiya hevkariya hemû pêkhatiyan û rola aliyê siyasî di pêşxistina lêhevkirinan û pêkarina peymana dehê de. Şêx Manî El Cerba berî çend rojan li Şamê bû û li wir bi gelek keseyêtan re civiya ji wan serokê Veguhez a Sûriyê Ahmed El Şara bû. Hewlên çarçoveya hamehengî ya ji bo avakirina hikûmetê berdewam dike yek ji rêveberên çarçoveya hamehengî İsam Şakir derbarê hewldanên avakirina hikûmetê ya çarçoveya hamehengî ji medyayê Iraqê re axivî. İsam Şakir dibêje sê rojin nîqaşan li ser avakirina hikûmeta nû dikin û gihîştina encamên erênî. Hevdîtinên Nûrî Malîkî yên bi hêzên siyasî re dike ji bo bingeheke berfireh ya li ser armanca lêhevkirin û hevkariyê pêş bixe. Destek taybet di nava çarçoveya hemahengî de hatiye avakirin ji bo destşankirin namzêdên Serokvezîrtiyê ye. Li Dêrazorê êrişî hêzên ewlekariya hundirîn kirin navenda ragihandina hêzên ewlekariya hundirîn ên Bakur û Şatê Sûriyê bi daxuyanekê ragihand ku du xalên wan li gundê warê Rûşatê Dêrazorê rastî êrişê çekdarî hatiye. Di daxuyaniyê de hat gotin ku du kesên bi motorsikletê gule berdan bendeke kontrolê ya hêzên wan a hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê a li gundê Ebrîha herwa kesên nenas bombeyeke destan avêtiya navên de hêzên wan a li bajarokê Zîban. Di her du êrişan de ti ziyan çenebûne hêzên ewlekariya hundirîn dan zanin ku hêzên wan bersiva êrişê dan û êrişkar jî reviyane. Li Minbiçê protestoyên dijî sûcên çeteyên dewleta Tirk di dome bi sedan şeniyên bajarê Minbiçê û gundêwarên wê li dijî sûcên çeteyên dagirkeriya Tirkiyeyê xwe pêşandan darxist. Xwepêşandarên li qada giştiya bajarê Minbiçê kombûn û wêneyên Abdullah El Musa hildan herwa daxwaza da rizandina kujerên wî kirin. Di van rojên dawiyê de li Minbiç û gundewarên wê li dijî sûc û kiryarên çeteyên dagirkeriya Tirkiyeyê rêzê çalakiyeke pêk hatin. İsrail başûrê Lübnanê 13 endamên Hamasê kuştin. Artêşa İsrailê ragihand ku di êrişa li dijî kampa koçberan li başûrê Lübnanê pêk anî de 13 endamên Hamasê hatine kuştin. Rayedarên Lübnanê jî ev yek piştrast kir lê nasnameya kesên kuştî eşkere nekiriye. Herwa tevgera Hamasê roja sêşemê diyar kir ku ti hebûna wan li kampa Filîstîniyan li başûrê Lübnanê tune ye.
li Humusê du ciwanên ku hatibûn revandin hatin qetilkirin. Duh li bajarê Humusê du ciwanan bi navê Wissam Tahir El-Alî, Mehmed Salih El-Alî ji aliyê komeke çekdar ve hatin revandin. Li gurî agayan her du ciwan ku ji gundê Hekfa yê gundewarê rojhata Humusê ne duh dema ku diçû serkarê xwe li taxa El-Zehra ya Humusê hatin revandin. Piştî demekê cenazeyên wan li nexweşxaneya taxa El-Weyr hatin dîtin. Her du ciwan baweyeke hovane bi keviran hatibûn kuştin. Belê godan je min û çên saet 10 pêşkêş kirin ana xatirê wê de baş.